Niha di nava hewldana de 24 saet ev hemû xebatkarên me di nava him xerabî û şewtandina guhey dixwazin hinekî temîr bikin, tiştên guhey parastina wê bikin, tiştên guhey karibin careke dî bi kar bînin. Him di peydakirina gazê de niha peydakirina gaz gaza Bakur û Rojhilatê Sûrî tenê ev meheta Swêdiyê heye. Ev bi xwe jî him derfetê întacê wê li gorî Bakur û Rojhilatê Sûrî berê kêm e. Lê ema me tedbîra xwe bi vê întacê guhey me tedbîra xwe dikir. Ji dervî wê hinek gaz ji derve me tanî. Gaza hur ji derve dihat tanîn ew jî li ser hemwelatiya dihat belavkirin. Niha memel sekiniye piştî van êrîşan. Niha hewldan heye ku em karibin tiştên gomayî em bi întacekî herî kêm jî gaz werê peydakirin him em muhawelatê xwe dikin gaza ku em karibin ji derve bînin ji derdora xwe.